Li Riyad paytexta Siûdiyê, Kongira Opozisyona Sûriye dest pê dike ya ku pêk tê ji Îtîlaf û Hey'et Tensîq û hîn kesayetên dîn û nûnerên beşek ji togayên leşkerî. Lê ti şandeyên Kurdî bi awayekî serbixwe beşdarê vê kongirî nebûn, tenê Encûmena Niştîmaniya Kurdî di riya Îtîlafa Sûrî re beşdar dibe. Ême em wek Encûmena Niştimanê Kurdî em beşek ji Îtîlafa Sûrî ne. Em di nêv di nav Îtîlafê de em tehmîş nebûne û em çûne em rola xwe jî di hundir Îtîlafê de dilîzin. Û nêrîna me di hundir Îtîlafê de me nêrîna xwe ji bo miletê ji bo Sûriya pêşeroj me pêşkêşî şanda ku çû herê di Mu'temer Riyad de beşdar bibe me nêrîna xwe tê de zelal kirî. Ji aliyê xwe ve, Rêveberiya Xweseriya Demokratîk li her sê kantonên Rojava beşdarê vê kongirî nabe û nêrînên xwe li ser kongir wiha tîne ziman. Em tê ne beşdar bûn ji ber ku em tê hêviyê miletê Kurd tê nabînin û daxwazê wan tê em zanin nêne cî. Ji ber ku ku Sûriyeyê giştî tê ne beşdar be em jî nikare tê beşdar bin. Ji ber werga em zanin wê encamê xwe wekî Mu'temer Jinêvê yekê û wekî Mu'temer Jinêvê didiyan wê bê encam bê. Em ji ber werga tê hazir nebûn. Her wiha welatiyên Rojavaya Kurdistanê her kongreyek ku ji bo çareseriya krîziya Sûriyê tê lidarxistin ji nêz ve dişopînin lê ta ana ew ji hemû kongran bê hêvî dimînin. Her ku kongrek çêdibe em bi hêvî bûn yanî em ê belkî va kongra bi ser keve û para me ke xelkê Sûriyê tê de tiştek tê hebe. Lê bi rastî em lê dinêrin ku çi ku kongr çêdibe miletê Sûriyê bê par tê de dimîne. Kesî ku kongr di ew dewletê hane ku kongr di bir siya wan de çêdibe ew na para xwe tê de dimînin. Ama xelkê Sûriyê bê par dimîne. Ji sala 2011 de gelek kongrên opozisyonê hatin lidarxistin lê ti carî şandê kurdî nikanbû bi awayekî serbixwe beşdarî kongran bibûna û ev jî cihê mixabiyê li cem hemû welatiyên Rojavayê Kurdistanê. Ji destpêka krîziya Sûriyê gelek kongrên opozisyonê li seranserî cîhanê li dar ketin lê ti carî şandek kurdî nikanbû serbixwe beşdarî wa kongran bibûna ta ku gihan kongrê Riyad Careke dî nikanbûn bi awayekî serbixwe beşdarê bibin û ev jî cihê mixabî ye li cem welatiyên Rojava. Baran Miskonartî, Kobanê.